Û hinek sekinîne. Wî zanin xêr Xwedê qusîrê wî av kir kincê wî gemar bî, leno di mehdarî Xwedê de sekinî û şeytan li kêlekê. Bes hinek tên kenîsa bi sala rû dinin. Tiştekî nakin. Rû dinin. Er rûniştin. Ne hedûrî Xwedê ne tiştekî dixwaze. Seke ferq mabênê Yehûşa î sekinî di mehdarî Xwedê de û ferq mabênê kehene hene bi hedûrî Xwedê nehesîne. Celîsîn. Xêr e qusûrê wî af bî, kincê wî gemar bîn. Yanê bi hesebî şerîetê hewa merfûd e. Tu zanê li kincê xwe menir, tu çû şeklî te çû. Tu çû diseknê ji ber miletî xwe ve. Tu çû diseknê ji ber şebî xwe ve. Tu çû diseknê ji ber aîlê xwe ve, miletî xwe ve. Şeytan dixeyel ke di mala de ye xelkê çavê xwe ser Xwedê rakirî dînayî ser iblîs û karî iblîs. Em xero bîn, em demirîn, em nizam çû bîn, em çû bîn. Kanî we bû goto. Bes we nego. Leno çavê xwe li ser Xwedê ye. Zerûbabel di Îshahê çarê de şexskî mutereddid e. Ewa bikim, ewa nekim. Seke du şexs hene. Yek kincê xwe gemar in, ne muqeddes e û yek jî mutereddid e. Bes Zekeriya çêrê her diko dibe. Wê însanî mutereddid û wê însanî kincê xwe gemar her dik sekinî bîn û zanîn li ku derê sekinî ne. Çor, Me got Zerûbabel Xwedê gende teşcî dike, dibe la bil quwa we la bil qudra. Çor şeş, Welakin bi ruhî teflihûn yeqûl er-Rabb el-Qedîr. Bi rihî min tu konê. Men ente eyyuhel cebel el-azîm. Dikê pîşê min qûlayî bibe. Doxê tu mutereddid bê, doxê tu herim nerim. Ez wa bikim wa nekim, ez şûrê Xwedê e'lan kim e'lan nekim. Wîn zanin şexsik wekî vano şûrê Xwedê e'lan kir heyatê wan hat xeyrandin. Wê îştê berî Mesîh bi 600 sal û 2000 bî 2700 sal em ser du şexsa den dikin. Yek sekinî li pîşê Xwedê çavê xwe ne li ser şeytên bî û dibe hetaba muşteîle. Hir û rê hir û mu'min e. Dibe ez bawermend im, ruhî pîroz di min de ê em mirin, em helok bîn, ez nizam çi bîm. Iblîs emano kirin. Tê bibe iblîs em me şû dike. No no ne iblîs te şû dike. Mesele tu li ku ye? Ev no neçûyîn mektebê dilehot, şerîa nexwendin. Hozir nebîn, neçûyîn liqa me Yesûa. Bes zanîn çû bisekinin û li ku derê bisekinin. Ji ku de dest pê dike ez çû werim xeyrandin. Ez û tu vo. Destpêkek ecer e. Sek dibe çi? Bi tercemeyê Van Dijk de dibe la testehqiru l-bidayat s-sagira. Tiştê çûçik Çavkî çûçik lê mener. Tu çû ku tu ke herê gundî xwe, herê mantîqê xwe, dest pê bike, bisekin, wilmêke, rûk, du du, sê, seke, heyatê derdûrî te, aîlê te, bes tu kê dest pê bike. Ge em ê nokim ha qesîs ji me re mêke, ha birê Hemûdê, xêr e, xêr e, em tên kenîsê, tiştik nabe, gerek e bisekinim, wilmêkim. Wê îşte dibê çi? La testehqiru el-bidayat es-sagira. Bi çavkî çûçik lê mener. Û ne bes wa, hûn zanin Xwedê çi dayê? Gi Îshahê çarê ez dixwînim. Eya dehe. Mêzînik dayê. Mêzînik dayê. Hûn zanin mêzîn çi ye? Mane te heyatê xwe tewazun ke. Mabênê aîlê xwe û mabênê tiştî ruhî. Tewazun bi dest te ye. Tu, yimkin eşxasin tên kenîseyê tên du saet û saetkê tên û darin xwe jî dibên çi lo li kenîseyê em çîn okê tu hot kenîseyê saetkê didî yo tu naxeyrê gi eleqê te wîn zanin çi konokî bixwînin wîn zanin di îshahê nefs îshahê pêncê de ew çorê de dibê di pîqin zêtwînê do dikevin zêt bi şev û rû Îshahê çor dew dide. Dibê zêt bi şev û rû jê diherike. Wîn zanin remzî zêtê çi ye? Yanê mêkirin bi şev û rû derdikeve. Zêt derdikeve. Hevno gîb me re gotin çi? Muherref e, manê em nexwînin. Manê ez û tu vo nexwînin. Manê em heq nizanibin. Vê ayetno cora em ser û derbas bibîn, cora em bero zekinî. Qissetê Zekeriya cora kesî ji me re hewl dabî? No. Yekî rind bî. Ê çi dişo? Û sê ribî me jî qiçkê xwe Ebû Zekerî ne û Mihemed in û nizam çi ne. Zekerî seke îşte çi te Zekerî lê kirî nizam. Manê çi ye, çi kirî heyatê xwe de ez nizanim. Wê îşte Zekerî honî bîrê şeab. Û novî min jî Zekerî ye, ez kê hînim bîrê we. Bîrê we, bîrê xwe, bîrê her yekî. Xwedê ê hînê bîrê te, rûyê te herê Kobanê, herê Hesekê, herê Qamişlê. Tu li vir bimîne ez nizanim. Tu çî ku Xwedê kê hînê bîrê te. Tê bîrê te filan we'zo. Tu zêtûn e, tu pîqinik zêtûn e, tu kê mêkê. Yehûşa mê dikir û doxêl mê dikir. Waqif fî hedret Reb, sekiniye di hudûrî Xwedê de. Halleluya. Bes e lêyîn. Em gihîştin bes sahê ew. Hûn zanin lanet hebîn, lanet hebîn di sahê pêncê de. Dibe sê cara, dibe pênc sê. Hezî lane Al-munsaba ala wechi al-ard kulliha, Lanet do ketin ser erdê. Î bi novî Xwedê sûn xor vir meselen çor. Kul sariq we halif bi ismî zûren. Got tehdiye pênc çor. Dibê innî asubbe lane ala kul beyt sariq ew halifin bi ismî zûren. Ê sûn dixwin. Ê rûyê dehe caro serî Xwedê, serî Xwedê, heta qiçkê me, serî Xwedê. Carkê bê bi lingî Xwedê. Yek cara evê hicet digirim ser eşxaso. Dibê bi serî Xwedê ez bêm were. Te got serî Xwedê? We bê pozî xwe heye. Erê. We bê mêjî xwe jî heye. Erê. We bê zimanî xwe jî heye. Erê. We bê Xwedê deng dike. Erê. Ê çû Allahu Samet lê? O ket dûr. Ne te got bi serî Xwedê. Xêr te bilingan e sînoxê. Em dibînin ya hebe di vir de remzek heye poşê li enno eşxasin dide hebîn ilmê kirin dibê heze şer bibîsin pênc hefte dixwînim ew heşt feqale lî haza hiya remz eşşer heva remzî şer e êkê çi bibe Dibê bi boskê xwe niha dibê yetîran ke ecnîheti leqleq. Şer doxê tilmêkê û doxê ti di mehderî Xwedê de bisekinê, du şexis sekinîn, hûn zanin li eno sekinî, Zekeriya ru'ya dî, hew şerro ji mal derket çû cîkî dûr. Çû cîkî dûr. Kî sebeb e? Ez û tu vana. Dixwe em nosekinin û li mê nokin. Şer di molê te de ye, mezin dibe, mezin dibe, mezin dibe. Em dehin kenîseyê çênabe, em dehin wereqkê dikin çênabe, em dehin hicê bo dikin çênabe. Riziq tune, nizam çi tune. No, no, tu nesekiniye li mehdarî Xwedê de û te li mê nekirî. Wê îşte dibê vê şerro ji wê mentiqê derke we madata ila eyna madata bilmikyal. Çûn cîkî ecer. Çincîkî dûr dibê. Pênc dehe ez ji we re dixwînim. Dibê çûyî cîkî dûr. Ya heba ez û tu vo sebeb in. Em li ku derê disekinin û em çi dikin? Zekeriye wê îştê pirik Zekeriye hez nakin. Ne bes wa. Ka derbikeve herim Îshahê. Heftê. Wîn zanin Îshahê pêncê û ew şeş û heft û heşt. Tiskar tînê bîrê me, tînê bîrê me. Qêmetê me, qêmetê te. Qêmetê her yek. Wê ji tê seke dibê çi di Îshahê şeş de bes e yekê ji te re bixwînim. Dibê tu dibê tiskarik di heykelê Xwedê de. Şeş eye dew çor. Tu dibê tiskarik di heykelî Xwedê de, dibê xelk ji dûr de tê manê heykelî Xwedê bibînê. Yanê tu elan dikê xelk ji te direvê lê dibazê cem te. Dibê xelk ji dûr de tê manê heykelî Xwedê bibînê. Şeş dew pênc. Kî hir û rê hir û heykel e? Tu û ez. Xelk ji me direvê lê dibazê cem e. Nuqtok bi ken heye. Şebî Yewdî wekî şebî me Kurmanc rojê digirt. Dibê Yewdîyo di meho digirt, ne mehokê. Ishahê heftê de. Rojê digirtin û wacibat dibê heftê solî rojê digirtin. Heftê solî. Xêr e li xirbetiyê bî û timî ber xwe diketin, tu li me werê rehmê û tu nizam û di meho rojê digirtin. Mehê pêncê û mehê heftê. Bes sualek ecîb heye, Xwedê hûn kî seke terkîbê Xwedê. Heft, eyet pênc, qismî toliyê. Fî ğudûn es-senewat el-menfe es-seb'în hel kâne sawmukum heqqan lî? Xwedê ji Yewdîyo pirs dike. Dibê rojiyê we manê min bî? Ez zanokî vê seyîdetno şîv dikirin û nizam çê dikirin û wecbok çê dikirin. Tixeyel ke şêst heftê solî toliyê te herî pîşê Xwedê bisekine bibe. Min rojî digirt Xwedê bibe yanê te şîv dikir manê min. Tê çiqasa ber wê şîvno keve tê bê milo kirratî bixwarino. Ji xwe pirs ke. Ji dêkê xwe pirs ke. Ez noko ji dêkê noko gi dêkê min wazê bî sêvê. Te dîsa ser min deng kir. Onê wê şîvnê tu dîdînê ser halê ser YouTube. Ji Xwedê re ne. Xwedê pê razî ye. Lê manê edalat o. Sifrok me dîno ne her sere hebî tole tune bî. Xwedê pirs dike dibe hel sawmukum kana lî? Ji min re bî? Ji xwe pirs ke her mal Zekeriya bixwîn. Tê kitabê Zekeriya bigire û bitirîne. Tê hev çi til beşer. Wabê me çiqasa kar dikir gîl bûşiyê çî. Hel kana sawmukum lî manê min bî lê manê meslehetê we bî. Lê manê wîn edaletê xwe li xelkê mînin. Wacibat, Hûn zanin Ishahê heftê ser wacibato de dike. Niko min heqî Zekerî hindo kirî min e'tîraf dikim Zekerî şolê Zekerî miaf ke. Zekerî kitabê pîroz e. Bes. Lano min heqî gende nedoye. Hûn zanin pir cara ez dibêm. Ishahê heştê do. Innî eğar dîsa corek din. Ala Sahîûn xîreten azîme lî uqîm fî Orşelîme Ishahê heşt Ne bes we fî medînetil heq kema yud'a cebel el-Reb el-Qedîr cebel el-Muqeddes Heşt Ji xwe re anokî bes Ishahê heştê binir çend î'lan semawî hene dibê Innî eğar ê didiyê Xîreten azîme lî uqîm fî Urşelîme. Ez kê di heykelî te do robim, ez kê di heyetê te do, doxê tu li pişê me bisekinê, ez kê bisekinim. Heşt heşt dibê, Ve yekunûne lî şe'ben ve ene ekûn lehum îlahen bilheq ve bil'edl. Hev çitil Xwedê tenazul dike, hev çitil Xwedê onokî viquso şe'b îkram dike. Ne bes we. Heşt. Dewsê, Fe ennî uxellîsukum fetusbihûn bereke, Ez kê we xelos kim û ez kê bêlim tu berekê bê. Ne bes we, metirs, rabe bisekin, dibê teşecca. Li'ennehu hakeza yeqûl er-Rebb el-Qedîr. Dewşeş, dibê bil-edl ehkum selam, bil-edl ehkum selam. Ishah heşt eyet dew nehe. Dîso temam dike ji me re qismî dole. Mewsim ibtihac we ferah a'yad sa'îde yetemette'a bihi şe'ab Yehowaze lihaza uhibbu el-heq we selam. Di ishahkê de hev bereketna gî şe'bî Yewdî re hebî, şe'bî Yewdî ya ji xwe tune bî. Qa oqlî xwe li cîkî din. Wek noko tu li vir e, oqlî te li ser fûla ye. Ez ke hem îctîmaê xelos kim hem fûla ji xwe çikare bibim. Yo noko ecebê mêrik şixul otî. Noko em ser çi den dikin? Û wayî li me sêr dike jî job center ecebê pere kirin sinduqê. Ya ewlad el efaî. Xwedê sahih heştê de givoşt, givoşt, givoşt bereket û her tiştekî qenc dide şebî yodî û şebî yodî hoş xwe tune. Şe'bî Yehûdî oqlî xwe li derek din in. Ez kê bi çi herim fenor? Noko wexta fenor e. Îshah 8 Fetetewafed umem kesîre we şuûb qewîye liyeltemîsû wechî, wechhe Rebbil Qedîr, fî Orşelîme we liyehzû birîda. Dixwe ez têm heykel, ez têm rûçkî wî bibînim, lê ez têm wacib têm. Xweka me birokê me sibo tu derê mantîqê xwe tu li vir e, ez nizanim tu kê li ku bimînî. Ve eht no tu çû dibînê. Zekerî ho tu ji me re hewl da, Zekeriya. Zekeriya ho tu ji me re hewl dide. Hûn zanin ji Îshahê nihê û şîndo do nubûat in. Şîndo yê şe'b dest bi te'fîsê kir. Şîndo hol holê berê. Çûn çi kirin? Şe'b. Min weraq yozmîş kir qa min zonî bim min qe tiştik ji weraqê nexwend. Ez ber weraqê dikevim. Her cor ez weraqo çê dikim çê dikim. Me bin mekin hicêb. Min tilik tişt yozmîş kir min ji bîr kir ez deng kim. Yala şonsê werin de. Ez gihîştim ku sahê nê ne nêrin de. Ê 80? Ê okey. Saet xweş tawnî bîrê min. Okey. Ê 80. Emîn. Ê 80 Me got xîretê şe'b ser Xwedê ê nê hûn zanin çêreyê ortox hotinê Mesîh dike. Niha, niha hotinê Mesîh çû ser piştê kerê nubûet in. Ibtehicî cidden yebnete Sahyûn, ihtifî yebnete Orşelîm, lenne huwe za melîkukî muqbilun îleykî, huwe adilun zafirun, welakinnehu wedî'un we rakibun ala etan, ala cehşin ibnî etan. Nubûet ser hotinê Mesîh. Di Sahê dêhê do dîso Xwedê Allah ye'tenî bîne we yubarik şe'behu dîso corik din mecolê didê dehe yek corik din dibê ez kê boronê xwe ser şe'b do biborînim û ez kê bêlim şe'b şîn do bi bi îşetik rind bo corê di wan erdê di wan milkî wan gîkê bereket be. Sahê dew yekê Mesîh tê firotin. Sahê dew yekê bi si zîvî nibûa ser Yehoweze ye. Çû Mesîh bi si fidda difirûşe. Sahê dew didi carek din feyenzurûne îleyhî. Hûn zanin dew didi Eyet dehe, Li êşekê Mesîh dinarin, êşekê Mesîh dibînin, wê çanî îman dikin. Doxê Mesîh te'n dibe, hinek îman dikin. Em dibînin pir şe'b îman dike, weyî umemî di bin selîb de lê nirî, guheva res rast Mesîhê Xwedê ye. Sahê dew siyê û me xelos kir, mo yek. Xwedê qopî gufranê corik din, Yenbû me, dew sê yek, dibe kenîk ji ovê ye. Yesû el-Mesîh kenîk ji ovê ye. Kenîk ji ovê ye, diherikînê ser milet. Sahê dew çorê, Allah yemluk, dew çor, eyet nehe, Ve yemluk er-Rab alel-ard kullihî, ve yekûn fî zâlike er-Rab l-yewm, Rabbun wahid, la yuzker sîwa ismihî. Xeyrî novî Xwedê nomîne. Mulaxas, Gitkeyê ji xwe re hema ez serî yozmîş ke hema ew got bîrê te dîsa me ev no mulaxas çêkir manê bes lel emanê. Ême timî nohiyê ruhî ez difikirîm. Dawê île tewbê, îshahê yekê dawe île tewbe. Ê didiyê, îshahê didiyê. Xwedê te hîmaye dike di ortê şiûb û giyo de. Allah huwel hamî we sakin wesat şe'bihî. Îshahê siyê. Allah yuberrir we yutahhir. Îshahê çorê. Î'tîmad çeke ser Rihî Pîroz, El-î'tîmad ala Ruhil Qudus. Ne qudretê xwe. Îshahê pêncê. Lane ser erdê heye, bes di ortê lanê de. Tu çû bisekine. Îshahê şeşê, Îlanê hotinê Mesîh û girtinê heykel, Îlan mecî'il Mesîh we bîna'il heykel. Îshahê heftê, Ser rojiyê, Allah yurîd qelben sadiqen we leyse tuqûs, Ne bes wacibet e em ji xwe xelos kin. Xîretê Xwedê Îshahê heştê de carek din wesat şe'bîhî. Emîn û ê nehê û dehê û dewyekê min ji we re olda. Bes li emanê tiştekî tenê. Du tişta ez kevim. Tu çiqaso noka mutereddid a. Wek zer û bebêl. Û tu çiqaso tu nizanî tu kê bibê çi û kincê te û tu li xwe heyrî ye. Û yimkin tu dibê ez nizanim deng im. Ez nizanim deng im. Min di heyatê xwe de pir guneh kirine. Ez kê bi te re bibêm li mehdarî Xwedê bisekin. Dibê Yehûşa şeytan li kêlekê bî bes çavê xwe li ser Xwedê bî. Çavê te ne li ser dolar o, ne pere, ne sulta, ne merkez. Çavê te li ku ne? Got tu çû çûyî ortê miletî xwe, çavê te li ku ne û tu bi çi difikirî? Ka em robin pê bisekinin. Ino Êşeke miletî te, êşeke aîlê te, êşeke te. Tu dêşî. Dawê Xwedê ji me re ino irci'u îleyî fe erci'u îleykum. Vegerin. Ono kî ez dixwazim her kesik ono kî li mêke mobênê xwe û nefsê xwe. Tu çiqas heq didê Xwedê, tu çiqas wext didê Xwedê, tu. Ji royê gî. Yemkin em şîvê û bi xwarinê û bi şixul û pir tişto difikirin û xizmet û pir tişto. Em kê roen zehlê, em kê roen em kê hen, em kê hen, em kê hen. Di ortê vê tiştî de xweka me birokê me. Ez mehdarî kê de disekinim. Ez mehdarî kê de sekinî me û ez dibêm çi? Ez çi elon dikim? Melek bi Zekeriya re dibe ser vê di şexisno yozmîşke. Ser vê di şexisno. Rûkê ji rû hel melek li ezmênê bibe Ya Rab filan û filan mehdarî te de sekinî bî. Sucê kulfetî min e, sucê qiçkê min e, sucê filanî ye. Noka yek jê bê wîn mecalê nade me sek ez kê ne mesela ez pir bi qêrikim û deng im ne mesela ew mesela ez şexsiyen di mal de dixê ez qêpi ser xwe digirim ez çi li mê dikim. Ez çû sakinî me. Em mutereddid im wekî Zerûbabêl wê îştê Xwedê dibê la bil quwa we la bil qudra bi qudretê xwe meke. Bel bî ruhî yeqûl Rebbi cinûn. Lê ewekî Yehûşam ez bi kincê xwe gemar heyrî me ez kê çûkim no çavê min li ser te ne ya Rab. Ke hetaba muşteîle hûr bibê di molê xwe de, di heyetê xwe de, di hundir xwe de, di hundir xwe de ez hetaba muşteîle bim nexweşi bi min nikonibe. Agirik vêketî ne arkî mirî orta xwe dû dide. Orî dû dide û hûn rind zanin û hûn gî jî Xwedê ke her vê orî bimrîn dû dide em mirin em ji bînê fetisîn. Tu zanê gi tu vê ketî bê bîn netê der. Tu vê ketî bê bîn netê der. Gi nizam te cara or vê xistî tu çî mol êr bicerbîn vê xe bîn netê der. Doxê vê ketî bê netê der. Ne her mexsûs çiçik di'in çek ser manê gî bifatsin. No ya Reb hir û em mê dikin heyetê me muqeddes bê. Heyetê me pîroz bê, heyatek muqeddes. Hir û her kesek ji me destî xwe roke bibe ya Reb ji min de dest pê bike, ji min de. Ez kê aîlê xwe û kulfetî xwe îman kirin, îman nekirin ez nizanim. Bes ya Reb ez kê li pişê te bisekinim. Min qerar kir hir û ji vir ho de el pişê te biseknim. Heyatek ecer ya Rab. Heyatek ecer. Îblîs yimkin. Nêzîk sekinî ye. Çoşwînkê sekinî. Min re bibê kincê te gemor in nizam çavê min rokê ser hudûrî te. Bes ez kê bimînim di hudûrî te de ya Rab. Ne bes ez kê bimînim. Dibê ke henê rûniştibîn. Bes ez xwestin hene sekinîne. Sekinîne di hudûrî Xwedê de sekinîne. Tu ji ez xwestinê li Şerq el Ewsat, siba Şerq el Ewsat gi Gi pira Mesîh nos kir û rêkê Xwedê nos kirin. Tu ji eşxosê rûniştine lê eşxosê sekinîne. Lê tike vê îşî min bi tiştkî tine. Hirûk di wê şexsê hirû bibê ya Rab ez hotime di mehdarî te de bisekinim. Hirû ez hotime ya Rab sekinî me di mehdarî te de heta ez laneto dûr xim. Di sahê pêncê de dibê doxê mêkirin çêbî lanet dûr ketin. Lanet dûr ketin. Lanê nexweşiyê dûr ke. Lanê êşekê dûr ke. Lanê fiqorebînê dûr ke. Lanê xaynetiyê dûr ke. Lanê her lanok heye ser erdê dûr ke. Xêr e dibê ez hotim di ortê şebî xwe de rûnim. Ew tim we bereket kim di sahê 80 de. Qîmetê min çêkir. Doxê ez biseknim qîmet ji te re çêdibe. Doxê xweka min tu bibe ez nizanim bixwînim kesî min tune. Bisekin di hudûrî Xwedê de û îlan ke û destî xwe rake. Tu li mal e, tu li ser şixul e, birokê min, tu li makînê de ji bo tu makînê dirûnê dike. Ey ya Reb, ya Reb tu destî xwe dînê ser min, tu min îstixdam ke. Cî tu dixwaze û tu îlan ke. Şûrê Xwedê û tu bibê ne bi quwetê me lê ne bi qudretê me lê tu zanê ya Rab. Yimkin tu li ber mokînê dirûnê, tu dişolê, tu nizam çi dikê, Xwedê te bereket ke û elano bi te dê. Tu şîvê dikê, tu fera xwe dişû, tu dixwînê, tu nizam çi dikê, bes hir û doxê tu ket hindir ya Rab ez sekinî me. Çavê min ser kincê min roke, çavê min ser iblîs roke. Çavê min li ser te ye. Li Kobanê û li Efrîn û li Qamişlê û li Hesekê û li her cîkî em bibînin eşxasin radibin navî te elan dikin. Di sahê de û çarê de dibe xêrî navî Xwedê bilind nabe. La yekûn sîwa ismihî xêrî navî wî bilind nabe. Ku em destî hevde bigirin wek hefte hefte em destî hevde digirin her û bibê ya Rab ortax ne bes Kurdê Rojava destî hevde digirin onokî wek mu'temerê çêbî mu'temer çêbî ne bes dengkirin bê efal bin em bibînin ya Rab melmê dikir 6 sal in em mê dikin em dibên ya Rab miletî Kurd bi yek bê miletî Kurd her û em mê dikin te enbiye şûrê te zonin heq elan dikin di ortê miletî Kurd re bin. Heq elon bibe û şûrê te aşkere bibe û xêrî navî te ra nebe ya Rab. Li Kobanê û Efrîn û Qamişlê û Erbîlê û Silêmaniyê û Diyarbekir û her cîkî û Mahabatê û her cîkî ya Rab xêrî navî te bilind nebe. Ji me de dest pê bike ya Rab. Ji me de, di heyatê me de li şixul, di malê me de li haretê, di gundê me de, di bajarê me de, di mentiqê me de xêrî navî te bilind nebe. Ne bi quwetê û ne bi qudretê lê bi rihî te pîroz. Bi rihî te pîroz. Ku em destê hev de ji yê kelek xwe re mêke bibe ya Rab hew jî navî te elan ke û hew jî navî te pîroz bike. Em bibînin her malek mutereddê de ya iblîs çavêgên di sere hir û bibe wê quweta bişkê û em bibînin lanet difrê ji heyatê me. Û ji gundê di me û ji bajarê di me. Bi navê bav û law rihê pêroz. Şe'bî Xwedê dibe? Şe'bî Xwedê dibe? Emîn, emîn, emîn. Ne'metê Îsa Mesîh, hezkirinê bavkê me li ezman, quwetê rihê pîroz bi we re bê ji niha û heta dawiya dawiyê. Bes deqokê zêne bi we re? Ne bes mubaşer sekinî? Konî Zêneb? Çi? Bes deqokê? Bes bisekinî îza, bes sûret bikişîn.